Belê, wek em dizanin ku hunermend Şerîf Omerî digel Mistefa Îlanî careke dî klîbeke nû belav kirine bi awayekî ciyawaz wê carê hewl daye ku Şerîfo klîba xwe belav bike bila em guhdariya klîpê jî bikin piştre jî em ê hindek amaje bi hindek xalan bikin. Şer dewam kir şev û rokê natirsin ji we gurrî Keç û xortên bagokê hatin hatin xurrî Klaşînkof û molotof destê wan hat mirmirî Hatin we hatin we cewî behrî berrî Hey dijminê xwîn xwar Belê ev klîpa ku bi vî awayî hatiye pêşkêşkirin bi awayekî filklor e wek em dizanin ku ev stran filklor e strana hunermend Hozan Dilkeş e ku wan hewl daye nû kirine bi vî awayî nû kirine ku bi awayekî rap û stran pêk ve gotine di nava klîpa xwe de. Ev stran em dikarin bêjin bi navûdeng e. Wan hewl daye ku ruxsetê ji binemala wî bixwazin. Her wisa behsa Çiyayê Kurdistanê dikin û yekrêziya miletê Kurd û behsa hindek navçeyên ciwan yên Kurdistanê û navçeyên ciwan yên Kurdistanê di nava Klîpa xwe ya bi navê Bakokê kirine herduka bi vî awayî pêşkêş kirine ku gotinê rap û awaz ji aliyê Şerîf Omerî ye û ku bi xwe ev ji aliyê Mistefa Elanî ve digel Şerîf Omerî ev klîp pêşkêş kirine. Zîng û zîng û mil'eqa bi gurmîn û bi reqîn li erd û ezman geriya li hîn kofan xwîna me helal kirin kanî mafê mirovan heval dest nedan narivin li meydan siwar hatin peya çûn li wan rabû ferman cihêlê Mêrdînê weke bi rûs.